Kesayetiya olî Doktor Murşid Maşûq Xeznewî îro li Şêxan li Başûrê Kurdistanê serdana Laleşa Nûranî kir û li gel Mîrê Êzîdiyan Hazim Tehsîn Beg civiya. Di civîna her du aliyan de behsa dawî pêşhatên Rojavayê Kurdistanê û rewşa Êzîdiyan li Sûrî hate kirin. Şêx Murşid Xeznewî tekezî li ser hevgirtina Kurdan kir û got, Civîna Serok Barzanî û Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî jî gelekî girîng bû. Her wiha eşkere kir ku pêwîst e li Sûriyê îtîraf bi ola Êzîdiyan were kirin. Miletê me Êzîdî gelek astengî dîtin, gelek êş kişandin, gelek kul kişandin. Xwedê bike înşallah rojên dawî bin ew êş nema werine serê wî miletî. Lakin ew êş wextê ku destê me ne di destê hev de bê, wextê ku em piştgirtiya hevdû nekin, wextê ku em destê hevdû negirin, wextê ku em we'yekê di navbeyna civaka xwe de em dirust nekin, mixabin ew êş mumkin e, îhtîmal e careke dî bizîvirin. Parlamentera Kurd li Bexdayê Viyan Dexîl ji bo Êzidiyên ku DAIŞ'ê ew revandibûn biribûn Sûriyeyê çend daxwaz ji hikûmeta nû ya Şamê kir. Viyan Dexîl dibêje, ew ji rêveberiya Sûriyeyê daxwaz dikin ku li ser azadkirina jinên Êzidî yên ji aliyê DAIŞ'ê ve li Sûriyê revandîne kar bike. Dibêje, li Sûriyê hejmareke mezin ji jinên Êzidî hene ku sûcên mezin li hemberî wan hatine kirin. Xwest ku ew dosya neyê paşxistin û divê hikûmeta Iraqê jî li gel hikûmeta Kurdistanê hev ahengiyê bike. Viyan Dexeyl her wiha eşkere kir ku rola Herêma Kurdistanê di rizgarkirina jinên Êzîdî de gelekî mezin e. Pêşbînî dikir ku bi vî awayî Serokê Sûriyê berê Beşar Esed birive û rejîma wî têk biçe. Ez hetta difikirim ku ev ê bibe sedemê sereke ji bo ku hêzên Amerîkayê li wê navçeyê bimînin. Hûn hûn desthilatdariya na niha ya Sûriyê çawa dibînin? Ne ku berê îslamîst bûn, niha jî îslamîst in. Îslamîst in ew. Van êrişên Tirkiyê li dijî Kurdan û Qesedê, Hesedê çawa dibînin? Civaka navdewletî her tim xwedî standarteke dualî ye û di prensîbên xwe de her tim tirsûnekeke mezin e. Helwesta partiya we beramberî pirsa Kurdî li Sûriyê çi ye? Ya ku em dixwazin ew e ku pirrengiya gelê Sûriyê bê parastin. Çi Kurd bin çi jî endamên din ên vê pirrengiyê bin. Rûdawê di derbarê hêviya xelkê Sûriyê de ji pêşeroja wî welatî nerîna hejmarek welatiyan girt li Şamê. Dibêjin pêwîste yan jî pêwîstiya Sûriyê bi piştgiriya welatên Erebî heye ji bo ku careke din Ew welatê ku 13 salan di nava şer de bû careke din rabe ser xwe. Welatiyek dibêje berî her tiştî divê cezayên aborî li ser Sûriyê bêne rakirin ji bo ku careke din Sûriyê zindî bibe. Bi rastî daxwaza min a sereke li ser ezmûna me ya li gel Neteweyên Yekbûyî û derve ava dibe ku wan Beşar Esed parastî hiştibû, êdî destên xwe ji ser me rakin û sizayan rawestînin da em welat bi hêzên xwe yên Sûrî ava bikin. نحن بحاجة انه الدول العربية تفتح حضنها. Pêwîstiya me bo yekê heye ku welatên Ereb hembêza xwe ji me re vekin. Her wiha hemû cîhan bi erênî serederiyê li gel doza Sûrî û rewşa Sûriyê bike. Deriyên xwe ji me re vekin, alîkariyên lojistîk bigihînin me, sizayên li ser gelê Sûriyê rakin ku ev gel bêhtir ew qurbaniyên wan sizaya bûn. شي هو كان ضحية هي العقوبات. هلا بالدرجة الأولى مطلوب من الدول. Di playa yekem de ji welatên herêmê, welatên erebî û navneteweyî tê xwestin ku alîkariya Sûriyê bikin da ku rola xwe ya pêşeng li herêmê bistîne bi rêya alîkariya gelê Sûriyeyê ji aliyê mirovî, siyasî û ahlaqî ve. Her wiha kar li ser rakirina sizayan ji ser gelê Sûriyê da ku bi erkên xwe yên siyasî, sivîl, mafnas û mirovî rabe. السياسية والمدنية والحقوقية والأهلية. أتمنى من كل الدول. Em hêviyê ji hemû dewletan dikin ku weke yek mirovî bi hezkirin li gel me rawestin. Êdî bes e. Bes e westana ji me re. Em weke gel di vê krîzê de gelekî westiyan. Em ji wan dewletan re dibêjin ku. Dixwazin li dijî Sûriyê tiştekî bikin, ziyanên xwe ji ser me bi dawî bînin. Bes e ji bo me bes e. Em daxwazê ji civaka navdewletî dikin ku sizayan ji ser me rake û hemû dewlet bi me re alîkar bin ji bo rakirina sizayan. Ji ber ku Sûrî ji nûv re ji sifirê dest pê dike ji bo avakirina dewleteke nû, asaya Xwedê û di pêşketinê de rikaberiya dewletan bike. Li Şamê romannivîsê Sûrî Xeys Hemûr hejmarek pirtûkên xwe, romanên xwe, berhemên xwe îmze dike. Peyamnêrê Rûdawê li Şamê Dilxwaz Mihemed jî li cihê çalakiya îmzekirina wan pirtûkan e. Ji Şamê li gel min e Dilxwaz kerem ke çi li cem te heye? Belê Dilbixwîn demê te baş bê her em dizanin di serdemê rejîma Esed de gelek romannivîs nikarîbûn kitêbê xwe belav bikin ji ber ku gelek kitêbê wan qedexe bûn ku di nava Sûrî de belav bibin ku ev kitêbê ku di nava Sûrî de qedexe bûn li derveyî welat li hemû welatan dihatine belavkirin. Ji bo wê yekê jî nivîskar Xeyt Hemûr li vê derê deh pirtûkê wîn hebûn ku di nava Sûrî de nedihatin weşandin. Pirtûkên cor û cor hinek jê roman hinek jê dîrasatin hatine kirin. Ez dixwazim yekser nivîskar werbigirim. Stazî merheba ez بتحكي لي ليش الكتب هي كانت محظورة بسوريا وما عم تنشر؟ الحقيقة يعني مجموعة كتبي هي تعتمد بحبكتها الأدبية على الوضع السياسي اللي كان بسوريا تنتقد النظام الحاكم كنظام شمولي ديكتاتوري لذلك كانت هي ممنوعة من الطباعة çap bikin û belav bikin li Sûriyê hetanî ku gelek Biraderên me jî, hevalên me jî li derve ditirsiyan ku bi xwe re pirtûkên xwe bibin Şamê ji ber ku îhtîmal hebû ku rastî zehmetiya bên ji ber ku rexne li serok didan. Heger tu ji me re behsa wan pirtûkê xwe bike, behsa çi dikin ew pirtûkane? Deh pirtûk hene ku qedexekirî bûn li Sûriyê bên belavkirin. Tu dikarî behsa romanên min bikî? Ev romanên me yên ku di sala 2022 de hatibû avakirin, romanek êşên gelê ji Şamê dest pê dike roman li Bab Opera 2011 heta 2020 li Swêda bi dawî dibe. Gelek zehmetiyên Sûriyê tê de jiyan dike. Ku ji êşkence û girtin û DAIŞ û rêxistinên din heta Tirkiye û derya û gihiştina Ewropayê ev hemû zehmetî di nava vê romanan de hene nêzîkî min bûn. Yekem kesayet bû ku temam bû min çêkir. Eger tu behsa pirtûkê xwe bikin ku qedexekirî bû li Sûriyê bên belavkirin. Hemû pirtûkê min niha li dinyayê hemûyê heye, li Misrê heye, li Iraqê heye, li Ewropa bi giştî heye, li Amerîkayê heye, li welatên Kendavê jî heye. Pirtûkê min belav bûne ji bo gelek saziyan yên ku belav dikin û difiroşin li Iraqê jî wekû min got û gelek cihên din. Lê tiştê ku meriv hest li bi zehmetî û êşê dike ku me nikarîbû li Sûriyê li welatê xwe belav bike lê îro va ez belav dikim. Îro Sûriye bela rizgar bûye. Nameya te çi ye ji bo nivîskarên din? Bi rastî divê em hemû destê hev bigirin û vegerin welatê xwe. Ji xwe dest pê dikim. Ev serdana min î yekê ye. Lê serdana min î duyem ez ê li vê derê bimînim. Ez dixwazim û hêvî dikim ku hemû nivîskarên me yên Sûrî vegerin Sûriya. Ji bo ku carek din vejînin Şam. Navenda sereke ya nivîskar û helbestvanan e ji Şamê dest pê kirin. Gelek navên mezin hene li Şamê. Divê ku em careke din vegerin Şamê, bajarê mezin, bajarê dîrokî. Divê ku Şam dîsakê bingehek be ya rewşenbîrî. Gelek sipas. Gelek spas bo te. Dil bixwîn hêjayê gotinê ez behsê bikim ku ev 13 sal e ji derveyî welata ku li welatê Tirkiyeyê bû nivîsandina va kitêba dikir. Hêjayê gotinê ew e jî ku nivîskar Xeyth Hemûr diya wî Kurd e, Kurd e Şamê em jê pirsî ew hinek gotinên Kurdî jî dizanê bêjê. Vegerim cem te Dil bixwîn. Gelek spas Dilxwaz Mihemed, peyamnêrê Rûdawê li Şamê.